Zêdetir destpêkirina bangeşeyê ku ev rike piştî çend demjimêrekên kêm dê li Duhokê partî dest pê bike te zêdetir vê mijarê digel Doktor Newzad Bamernî berpirsê Liqê Yekê Partiya Demokrata Kurdistanê ez ê behs bikim. Doktor gelek spas ku hîn digel me dane. Digel 22 kandîda û serokê lîsta partiyê bo van hilbijartinan kî dîdê digel partî bit ev rike? Zor spas destpêkê spas bo Kurdistan 24 bo van vê çavpêkeftinê bo hindê ku em hemî wan kar û çalakiyêt ku dê evrokê hêne encam dan bo hewa hilbijartina li parêzgeha Duhokê û îdara serbexwe ya Zaxo. Belê evroke li demjimêr sê û nîvê êvarî û çarî êvarî li baxçê serhildan ew Baxçê geş û mezin ev ê li parêzgeha Duhokê li senterê bajarî hatiye vekirin ji layê rêzdar serokê hikûmetê berî maweyekî. Dê li wêrê wekû Partî Demokratî Kurdistan bangeşa lîsta 275 ragehînîn. Bêguman jimareka zor a xelkê me Hewadarêt me, kes û karêt me evên ku dê ev rike beşdar bin zêdey zêdebarî teqrîben nêzîkî 2000 kesa dê beşdar bin. Ev kesê hatîne raspardin bo hindê ku di vê rojê de amade bin û çendîn birgên taybet dê hebin di vê merasîmê de ji wana de bi her 22 kandîdê sinûrê parêzgeha Duhokê û îdara serbexwe ya Zaxo Dê bo cemawerê xwe yê hêja deyne niyasîn gel hemî CVyêt wana ka ev kandîdêt Partî Demokratîk Kurdistan destnîşan kirîn bo vê qonaxê bo Parlemanê Iraqê kî ne, çi ne, şiyanêt wan çend in, dê çawa şên berevaniyê ji maf û destkeftên xelkê Kurdistanê bi giştî û bi taybetî jî menteqa Badînan ken. Ev e şilayekî ve, şilayekê dî ve bernameyê Partî Demokratîk Kurdistan şilayê berêz Kak Serbest Lezgîn, endamê Mekteba Siyasî û berpirsê Mekteba Rêkxistina Parêzgeha Duhokê ve dê bo xelkê Parêzgeha Duhokê û Îdara Serbexwe ya Zaxo dê hête pêşkêşkirin û çendîn birgendiyên taybet jî bi rastî hene yê hunerî bo hindê ku keş û hewayekî xweştir û ciwantir em deyne vê bangeşê. Hêvîdar în ku em bişên wekî her car tiştekê ciyawaz û cida pêşkêşî gelê xwe û welatê xwe bikeyne ve. Hilbijartina kandîda û heta serokê lîstê bi xwe jî kareke bi sanehî nebûye bo partiyê. Heta çi rade piştî ragihandina lîstê ev rûke jîn dê CV ya yanî kandîda bi temamî bidine naskirin zêdetir xelk bin yaset baweriya wan a êdî bi dest bixin. Heta çi rade di nava xelkî de ew kesê hatîne hilbijartin cihê baweriyê ne. Yanî xelk jê razî ye û hêşta jî partî kar er ser biket. Bi hemî hêza xwe êdî dengder dengî bidite van kandîda. Bêguman kandîd têne destnîşankirin şilayê Partî Demokratî Kurdistan ve li ser çend binemayeka têne destnîşankirin û çendîn qonax di qonaxa de derbas bin heta ku bûye yanî gehiştîne vê radeyê wekû bûye lîst û bûyne baweriya cenabê Serok Barzanî û serkirdayetiya partî bi dest xwe ve înay. Bêguman ew qonaxek bû derbas bû. Ev rûke bi heman şêwe bi ruhiyeteka dî em ê bi zavê keyn ku baweriya xelkî jî werbigirin û bibine nwênerên rasteqîne ên xelkê Kurdistanê li Parlemanê Iraqê. Bêguman parêzgeha Duhokê bi hemî Pêkhatê dixwe ve, pemê qeza û nahiyê dixwe ve banka merkezî, banka dengên partî ye. Çunku partî di vê parêzgehê de li vê menteqeyê şiyayet hemî hilbijartinên çûyî de rêja êkê dest xwe ve bînîtin û ev destveînana van denga ya bûye egerê hindê ku partî hemî gava êkema wekî dibêjin ser astê Kurdistanê bîtin û ser astê em şên bêjin Iraqê bîtin. Li hilbijartinê çûyî eger wekû bîr înan bînîn tinê li devera me li devera Badînan partî 410 hezar deng ê bi dest xwe ve înayn. Bêguman ev e jî rêjeyeke êkcar mezin e li ser astê Iraqê nêzîkî 700 hezar zêdetir bi dest xwe ve înan. Evro em wekû Partî Demokratîk Kurdistan timoha me, hizra me ew e ku em bibîne parteka êk milyon dengî li ser astê Iraqê û bişên zêdetirî milyon denga bi dest xwe ve bînin. Partî plana xwe ya taybet a heyl ser astê hemî gerek û qeza û nahiya bo hindê ku kandîdêt me di nav xelkî de bin û bişên baweriya vî xelkî bi dest xwe ve bînin. Ev e şilayekî ve. Şilayekê dî ve Partî Demokratî Kurdistan ji rûyê mêjûyî ve û ji rûyê siyasî ve, ji rûyê dîrokî ve, ji van hemî borê tenê ve partî ya bûye cihê baweriya xelkî. Yanî ne bi tenê xelk li ser astê kandîdî dî dengê xwe did, belku ew backgroundê partî û mêjûya dîr û dirêj a partiya 79 saliya derbasbûy ew hemî xebat û xizmetên partî encam dayn. Ev ya bûye egerê hindê ku xelk baweriyeka mukum bi plan û bername û serokatiya partî bi taybetî cenabê Serok Barzanî bînin, bondê ku baweriyê bide te evî xelkê ku nûke cenabê Serokî bawerî daye wekû 22 kandîd lîstekê beşdar bin. Hêvîdarîn ku em xelkê me bi rastî xelkekê dilsoz û wefadar e. Ev xelke yê şiyay ku li hemî qonaxa de digel partî pirawistîtin. Her destpêka damezrandina partî heta ku evro di hemî van qonaxa de xelkê şerefmendê Kurdistanê şiyay li gel partî pirawistîtin di xweşî û nexweşiya de û bi taybetî jî de di qonaxa hilbijartina û qonaxa demokrasiyetê de bi rastî xelkê me dirêxî nekiriye. Min divê bi rêka şaşeha we ez spasiya hemî endam û layengir û hewadarên Partî Demokratîk Kurdistan bikem ku bi şêweyekê gelek berfirhe laş wekî dibêjim şiyayne beşdar bin prosa întîxabatê çûyî de û deng daye partî. Me heman baweriya hey ku van hilbijartinan jî de dê xwe li partiya xwe kene xwedan û bi heman hêz û wiradê beşdarî di hilbijartina de bin û di dengî de ne Partî Demokratîk Kurdistan. Doktor berpirsyaretiyeka geleka zehmet û mezin dema bangêşê ez behsa partî dikim dikevte ser milê we çunkî desthilata we zêdetir e te bi xwe jî êmaje pê kir hîn weke birayên mezin jî têne hisêb kirin yanî hem bangêşe hevrikiyeka paqij divêt hebit Hem jî layenên siyasî hîn gel wan a paşerojê divê hîn kar bikin. Çimkî peyama partî jî wisa ye, layenên Kurdistanê pêk ve li Bexdayê bo bidestxistina mafên gelê Kurd divê pêk ve kar bikin. Ev ê rewşa bi zehmet hîn çawa kadirên xwe, taybetî jî planê bo danin, bangesheyê bikin, lê pirsgirêk û alozî di gel layenên siyasî çênebin û eger pirsgirêkek çêbit ji aliyê kadirên we ve, hîn çawa bi xwe wana siza din ku careka dî pirsgirêk çênebin. Belê ev e xaleka geleka giring e. Me wekû Partî Demokratîk Kurdistan bi rastî em xwe berpirs dizanîn beramberî dihiya miletê me û evro û ayîndê miletê me. Em wisa xwe berpirs dizanîn bi rastî. Çunku bondê partiya hatiye damezrandin. Ev e şilayekî ve. Şilayekî dî ve layenên siyasî bi taybetî ez dê behsê parêzgeha Duhokê kem. Peywendiyê me digel layenên siyasî bi hemî rengekî baş in û hewa hilbijartina mawê ev heftiya ku dest pê kirî bi şêwekî gelekî aram, rêk û pêk ya derbas bû renge hindek cara kêşe hebin û bi rêka televîzyona ha nûke guhdariya min kirbîtin layenên siyasî meselen gileyiyê dikirîn, gazindeyê dikirîn her heman wext da ew gileyiyê dike me çareser kirîn bo hindê. Çunku bi rastî em Hemî layenên siyasî pêkve ciwanîn û pêdivîye jî em evî keltûrê ciwanê, pêkve jiyanê û hemî layenên siyasî ev mozaîka ciwana Kurdistanê, evê azadiya raderbirînê nîşa dinyayê xirê bideyne ve. Ev êk ji wan xalê giring e ku partî li ser hatiye damezrandin û partî xebatê bo diket. Her li destpêka damezrandina wê ku demokrasiyet navê me ve ye. Heta evro bi hûndê ku em me kiriye mebdeê xwe yê esasî. Lewra em bi heman şêwe bi heman ruhiyet in. Û bo hemî kadirêt me, bo hemî lijnêt navça, bo hemî rêkxirawêt me, bo hemî wan bazinêt me yê kar dikin bo hilbijartina rênmayiyên taybet yê bo çûyn û bi taybetî jî ew rênmayiyên şilayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Parêzgeha Duhokê û Şarewaniya ve hatîne Rewanekirin bo layenên siyasî, me bi rastî hemî ew xal yê cêbecê kirîn û li gel tîmê dixwe me axiftiye bo hindê ku li ser wan rênmaya biçîn, bo hindê ku em şêwê ciwanê yê Kurdistanê û yê bajarê dixwe bi taybetî yê parêzgeha Duhokê em nîşa dinyayê xirê bideyn. Ez bawer im Duhok dê hemî wexta wekî her car dê kêmtirîn kêşe û arîşe hebin û dê bi şêweyeke gelekê ciwan û rêk û pêk ev hewa jî derbas bîtin. Sinûrê ku yanê bi we ve girê daye heta nuke we çi gazin der ser layenên siyasî çi kandîda hebîne serpêçî hat binekirin. We xwe hazir kir bi taybetî jî gileyê bikin û li beramber jî de hîç layanê siyasî gileyê ser we hebîne di vê demê de heta nûke. Bi xwe tu zanî ez van tişta taban tiştekî normal danim çunku 22 kandîdêt partî 22 kandîdêt li enê diyet siyasî hemî jimareka zor e gelek cara jî bi rastî wextê ser pêç têne kirin ne şilayê hizba ve têne kirin pitir şilayê ewan tîmane evêt ku bo kandîda kar dike neve yanî îhtîmale bi wî rengî nazanin an hewl den Bi şêwekî gelekê lez meselen şûr bike neve. Eve şilayekî ve nisbeta me wekû Partî Demokratî Kurdistan hindek gileyiyêt biçîk me hebûn bes me digel wan layenêt siyasî çareser kirin. Eve şilayekî ve şilayekî dijî ve belê hindek layenêt siyasî jî hindek gileyî hebûn gotî ev tîmêt xemlandinêt partiyêt hatîne ber dergehê baregayêt me. Yanî ew tîm me me rastî me di xas jê kir tîmêt me ku şwêrê bihên ew menteqe xastan ber dergehê di baregayê di ehzabê di Kurdistanî cihê wan e bi xwe wan e xemland bû. Ev gileye bo me hate kirin û her wext da hate çareser kirin. Ez bawer nakem çi kêşêt wesa hebin kak jivan yanî sinûrê parêzgeha Duhokê bi giştî bi seraheten ku cihê hindê bîtin mirov amajê bo biketin. Belê. Yanî baş e bi xoşhalî ve we bi xwe daxwaz tîmên xwe kiriye, xwe vekişînin. Renge jî yanî we siza jî dabin. Ez nizanim ka sizadanek hebûye ku careke dî karekî wisa neyête kirin. Û def min bi xwe jî cihê xoşhalî ye doktor. Yanî tu bi xwe êmaje pê dikî. Gileyî li ser partî hebîne ji layanê aliyên siyasiyê dî ve. Yanî ne hîn naveşêrin. Tiştek hebûye wisa me çareser kiriye. Belê, belê. Tiştekê yanî şêm bêjim jî Yekgirtû Îslamî berpirsê malbandî telefona min kir gotî ber dergehê me tîmê teweyê tatîn dê xemlînin me daxwaz jê kir hevalêt me şwêrê çûn û hîç gileyeka dî eşlayê layenên diyê siyasî ve bo me nehatiye. Yani elaqata te gel wana baş e bi şikla ve peywendiyê te gel wana jî baş e. Eger peywendî kirina wisa bi telefonê jî hebit berê ka yani birêka kesê dî. Tu zanî kak ji van miletê me bi rastî gelek zehmet û îza û teshiye gelek yê dayîn. Heqîqeten em pêdiviye em hemî layenên siyasî êk deng, êk reng, êk helwîst biçîn taybetî li Iraqê berevaniyê ji maf û şayiste û destkeftên Herêma Kurdistanê bikeyne ve. Em nemîne bi tiştê gelekê labelave û tiştê gelekê Biçîk ve daîmen cenabê Serok Barzanî nasîheta me kirî bo hindê ku em bi vî rengî, bi vî zimanî helsûkewtê digel hemî layenên xwe yên siyasî bikin. Belê peywendiyê me digel hemî layenên siyasî xweşbextane li parêzgeha Duhokê gelek şêwekê gelekê baş in, normal in û înşallah em bişên ev şêwazê ku evrûke li Badînan birêve çîtin, li bajarê diyê di Kurdistanê jî bi heman şêwe Birêve biçîtin û ew layenên siyasî hemî azad bin bo hindê ku bangeşa xwe bi şêwekê azad li hemî parêzgehên Kurdistanê jî encam bide. Baş e, ez biçime cihê ahenga Evruke Doktor li destpêkê te yê maje pê kir parka Serhildan e. Bo çi ew parke hate hilbijartin û peyama te bo alîgirên partî çi ye? Ev deme baş hestiyar e lê baş derbas bibin. Belê. Bêguman Parka Serhildan êk ji wan parkê gelekê giring e ku bo navça ya em şê bêjin manteqa coğrafya dibêjinê Serhildan Baroşkê ku ev navçe wek navê wê Serhildan e çiku Serhildana sala 1991ê çirîska Serhildanê ji vî baj vî vî taxoy van taxa dest pê kir û çêkbûna van vê manteqê jî bi rastî baxçe nav malê wan de gelek dikêm in wextî de. Çêkirina vî parkê li ser destê cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî êk bû ji wan planên cenabê wî ku diviya bû vê deverê ku ev baxçe bihête dirustkirin ku bi rastî baxçeyeke gelekê dilxweş û mezin e û êke ji destkeftê di kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşniyara Partî Demokratî Kurdistan bûye bo vê kabînê bi xweşbextane cenabê wan bi xwe vê rêz ve hat ev baxçe vekireve. Ev ji layekî ve me divêt jî bo hemî hewadarê xwe xelkê xwe diyar bikeyne ve çawa serhildana sala 1991 ji vî ba vî bajeriyan em şên bêjin ji van taxa dest pê kir bi heman şêwe serkeftina Partî Demokratî Kurdistan di hilbijartinên de hatiye Parlemanê Iraqê. Wekû çirîska serhildanê ci careka dî dê li van taxê bajêrê Duhokê serhilde ve û di nav vî keş û hewayî de ev ji layekî ve, ji layekî dî ve me divêtin em bo hemî xelkê xwe diyar bikin ka çawa hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî kabîna nihê bi serokatiya Rêzdar Mesrûr Barzanî gorankariyê di gelekê di rîşeyî di hemî sekter û biwara da kirîne, bi taybetî jî giringîdan bi jîngehê û baxçan ku ev ê êk ji wan baxça ye ku nîşa xelkê xwe û hewadarê di xwe bideyne be. Her wisa daxwaza min ji hemî endam û layengir û xanewadên pêşmergên qehreman û malbatên şehîdên qehreman û hemî dengderên hêja û nîştîmanperwerên partî ye ku bi wêrekî, bawerî bi xwebûn, dilsozî xebatê bikin. Di vî mawî de bi taybetî me heyvek li pêşiya me ye bû hindê de ku em bişên bi serferaziyeka gelek mezin, serferaziyeka mezin wekî çawa xebata Partî Demokratî Kurdistan serferaziyet mezin tomar kirîne, eve jî bibîte êk ji wan serferaziyê dît mêjûya Partî Demokratî Kurdistan de em pêşkêşî cenabê Serok Barzanî û malbatên şehîdên qehreman û pêşmergên qehreman bikeyn û tîmekê bi hêz û bi quwet rewaneyî Bexda bikeyn bi hundê ku berevaniyê ji hemî şayiste û hemî wan daxwaziyêt ku gelê Kurdistanê kirîn di wextî de û bi hûndê ku em bişên van daxwaziya hemiya van babeta hemiya li Bexda bi dest xwe ve bînîn. Hêvîdar im hemî endam û layengirêt me bi vê ruha henê vê ruha henê beşdar bibin. Zor spas. Gelek spas Doktor Newzad Bamernî berpirsê liqayekê Partiya Demokrata Kurdistanê li Duhokê hîn gel me bûn. Hêviya serkeftinê.